سەرۆکی ئەمریکای دۆناڵد ترامپ بە سەردارەکە چارۆژی لە ژاپۆنیایە. ترامپ دەما گەهشتە ژاپۆنێ رەخنە لە کێمبوونە بازرگانیا وڵاتی خوا لەگەڵ ژاپۆنیە کرد و داخوازژێ کۆمپانیای ژاپۆنی کرد و وەبەرئانینên زێدەتر لە ئەمریکای بکرد. دێ دەربارەی پەیوەندیên بازرگانی ناوبەرە ژاپۆن و ئەمریکای داواتە هێناردەکردن و هاوردەکردن di navbera wan herdû welatan de bi qasî 210 milyar dolarane bo her salekê. Di derbarê hênardeya Japonê ji bo welatên derve bi qasî 140 milyar dolarane. Her wiha faiziya zêdebûna bazirganî di navbera Japonê lêgel Amerîkayê gehişte salane 70 milyar dolarên Amerîkî. وەبەرئانîna Japonê li Amerîkayê bi qasî 51 milyar dolarane ji ber hinde Donald Trump dixwaze bi serdana xwe weber'anînên zêdetir yên Japonê li Amerîkayê bike. Di sala 2019 da 24 wîstgehên berhemanînê yên Japonya li Amerîkayê hatin damezrandin. Ji ber van wîstgehan û her wiha kompaniyên ku li Japonê yên kompaniyên Japonê ku li Amerîkayê kar dikin bi qasî 1,600,000 derfetên kar li Amerîkayê hata peyda kirin. Di derbarê هنارده ژاپۆن ji bo Amerîkayê weke ku me behs kirî ji bo welatên derve 140 milyar dolarên Amerîkiyê lê ji bo Amerîkayê bi rêja ji 110 zêdetir bûye û her wiha hawardekirina alavan ji Amerîkayê bo welatê Japonê bi qasî û bi rêja ji 102.3 bilind bûye.